İçerinin üzerine. İçerinin üzerine gir. Em Batmanê ne, em bîşercî ne, bîşerê me ûyeyê me ku ê dernekê 80 heb heye. Em meha pênca, bîstê meha pênca em diçine Mêrdînê. Qiziltepe, Nusaybîn em wîrê dispê dikin û hasadê diçinin. Em tên Batmanê, Diyarbakir, Sêrt bölgesi, Qurtelan, Bismil bölgesi. Em têne li Wadira, li Wadira jî ku em diçinin, em xelas dikin, em têne ala Serhedê. Serhedê, Sîpanê, Xelatê, Wanê, Mûşê, Agrî, Wan, Bîtlîs. Em têne vê bölgê ewil ev Filistan bölgesî çê dibe. Filistan bölgesî deşta Adilcewazê ye. Deşta ez heft heşt heb gund vir de ne. Ewil ev de çê dibe. Em têne virê. Vêga li virê em zadê ê Pargatê diçin. Gundê Pargatê em diçin. Em ji wan memnûn in. Xwedê ji wan razî be. Va çend sal em diçinin. Însanê virê jî baş in û îsal zad jî baş e. Ka jî pere dike. Çîftçî elhemdullah dikene yanî dibê ka jî ku pere dike tonayî 500î difiroşe. Ji bo wî hewayî elhemdullah em jî memnûn in ew jî memnûn in û baş e elhemdullah Xwedê dewleta me qedîm bike înşallah. Me ji walî re izin xwest, walî jî got kî got gereke ev tepe lambesiyê we hebin ê doner lambe, ê teraktora, ê bîçera, arqa lambe gereke her tiştê wa resmî be, mewcûd be. Me ji temamê ûyê xwe re gotiye ê teraktora jî ê bîçera jî teva heye me çê kiriye ê ku tune be em ceza ji wan re çê dikin. Yanî elhemdullah siqintî çênebûye heta îro. Rê jî fire bûne, rê xweş bûne, bûne du bile yol zaf xweş bûne, siqintî çênabe elhemdullah. Navê min Burhan Günay e. Ez Elca ilçe Tarımê de ziraat teknîkerî olarak dixebitim. Karê min e teknîker im. Memleketê me en zaf genim tê çandin. Piştê genimê ciyê avî fasulye, kartol, şeker pancarê em eva tê çandin. Genim genimê me ku roja sala ku şilî hebe mehsûleke rin hildidin ku tin hebe şikeyeke zehmet e cotkarê me zarar tînenê. İsal rind hat. İsal genimê me baş e yani. Tabii îsal baran rind hat. İsal zaf rind hat. İsal Avê me bo zehf bûn. Avê me ku zehf bûn avdana genma genmê mehsûla ku rim hate avdan mehsûl me rind hilda yanî. Cotkarê me îsal baş bû yanî. Durum îsal baş bû.